Emîndarê giştî yê Neteweyî Ban Ki-moon dih di kongerekî wezarî de li Cinêfê bang li welatên cîhanê kir ku nîv milyon welatiyên Sûrî pîwîstiya wan bi niştecîbûnê û pêşwaziyê heye û tekezî li ser pêşwaziya penaberên Sûrî û pêşkêşkirina alîkariyan û peydakirinan derfetên xwendinê kir. Di heman mijarê de Ban Ki-moon di wê kongera wezarî de daxwaza alîkariya madî ji welatên ku cîranin bi Sûriyê re yê ku penaber vihewandine ta ku ew welat bikaribin pîwîstiyan ji penaberan re peyda bikin. Ban Ki-moon her wiha dibêje ku di vê netewên yekgirtî bikaribe serkeftinê li ser metirsiyên siyasî û yên komelgehî bîne ta ku mijara penaberan bi ciddî berçav bikin û ew metirsî wekû neserkeftinek di hewla netewên yekgirtî de tê ku welatên cîhanê bi ciddî xwe nedane li ber vihewandina penaberan. Ji aliyê xwe ve Filippo Grandi, komîsyarê netewên yekgirtî yê karobarên penaberan got. Got kêmkurtiyek navdewletî beramber penaberan heye û serbar dike ku her yek ji Amerîka Latînî û Yekîtiya Ewropa ti söz nedane ta ku penaberna nû vehewînin û dibêje ku tinê hin welatiyên Ewropa biryar dane ku ew ê tedabîrên vihewandina malbatî ektîv bikin û ew tedabîr jî ne ji her penaberekî re ne. Her wiha dibêje ku Washington tu biryar nestandine û tinê ew ê hewl bide ku 10,000 penaberên ku ji berî niha gotiye ew ê wan wergire li ser tedabîrên veguhestina wan kar bike. û hin welatên Ewropî din gotine ku ew dikarin derfetên xwendinê bidin penaberên Sûrî yê ku dixwaze xwendinê bike. Grandi her wiha dibêje ku rewşa penaberan li welatên ku cîran bi Sûriyê re gelekî xirab e û serbar dike ku rêjeya nod ji sedî dibin hêla sor re ne û pîwîstiya wan bi nanê rojane heye û serbar dike ku tinê 10 ji sedî rewşa wan hinekî baş e lêbelê her ew jî dibin hêla hejariyê de ne. Her di vê şanoyê de serokê karobarên mirovî yê netewên yekgirtî Stephen O'Brien ji aliyê xwe ve ragihand ku alîkariyên mirovî yê ku pêwîst bo derbasî deverên dorpêçkirî li Sûriyê bibe ji ber zehmetbûna tedabîrên derbasbûna deveran ji aliyê rejêma Esed ve ewan nikariye alîkariyan bigihîne rêjeya heftî ji sedê ji welatiyên ku dibin dorpêçkirinê de ne û pîwîstiya wan bi alîkariyan hene. Ji ber wê yekê Stephen O'Brien dibêje ku dibe ku karasatên mirovî ji birçîbûnê li hin deverên Sûrî ro bidin ji ber ku ew nikarin alîkariyan bigihînin wan tevî ku agirbest hatiye li darxistin û dibêje ku rewşa zarokên bi şîr bi taybetî gelekî xirab e ji ber ku dayîk şîr li wan nemane ji ber nebûna xwarinê. Zêd Hesen, Ark.